Vîktor Bondarîv Serokê Hêza Esmanî ya Rûsî di hevdîtinekî rojnamevanî de ji rojnameya Komosmolskaya Pravda ya Rûsî re ragihand ku ew ê hemî hêzên xwe yên esmanî di van her du rojên bê de ji Sûriyê vekişînin û serbar kir ku vekişandina wan bi taybetî girêdaye bi balefiran ve bê ku bide eşkerekirin ku ew ê çend balefiran vekişînin ji Sûriyê û çendan bihêlin û di heman demî de Serokê Rûsî Vladîmîr Pûtîn eşkere kir ku ew hazir in ku hêzên xwe di heyama çend demijmêran de vegerînin Sûriyê eger pêwîst bû dibêje ku ewan di operasyonên xwe de karîbûn rê xweş bike li pêşiya danûstandinên Cinêfê. Pûtîn herwiha dibêje ku hêzên wan yên leşkerî baştirîn rahênanên leşkerî li Sûriyê kirin û ew hemî ji hêzên wan re bûe ezmûn. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Brîtanyayê Philip Hammond ragihand ku gumana wan heye li ser vekişandina hêzên Rûsî ji Sûriyê û dibêje, ji berî niha jî dema ku Rûsya ragihandibû ku ewan hêzên xwe ji Ukranyayê vekişandine û piştî demekî hat eşkerekirin ku Rûsya tenê hêzên xwe li Ukranyayê guhertine û hin hêzên din li şûna wan danîne û ji ber wê yekê Brîtanya tu carî baweriya wê bi Rûsya nayê dema ku dibêje ew ê hêzê xwe ji Sûriyê vekişîne. Ji aliyê xwe ve diplomasiyên Ewropî jî dibêjin ku dibe ku Pûtîn ev biryar daye da ku fişarekî ne rasterast li ser Esed bike Ta ku razî bibe danûstandinan li gel opozisyona Sûrî bike û çareseriya siyasî li Sûriyê dest pê bike bê ku agirê şerê mezhebî û taifî û ayînî dirêj bibe Rûsyayê jî. Zêd Hesen, Ark.